Jin jiyan azadî bijî berhemê nû çandî keda we tim li ber çava bi vî fikrê we ragihandî. Niha jî li ser navê Tevgera Jinên Êzidî bila Rîham Hiço kerem ka. Di serî de berî her tiştî em jî weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ di şexsê şehîdê 74 fermana de em tevahî şehîdan bi bîr tînin, bejna xwe li beramberî bîranînê wan ditewînin. Her wiha di şexsê Egîd Civyan de, Mam Zekî de, Dilşêr de, Şehîd Hêlîn de tevahî şehîdên berxwedana Şengalê em bi bîr tînin, em bejna xwe li beramberî bîranînê wan ditewînin. Miletê hêja, miletê me yê birûmet, hûn hemî dizanin sisiye tebaxê fermanekî çawa rû da. Kî bû sebeb ev ferman hate jiyankirin? Lazim e em weke civaka Êzidî hinek tişta ji bîr nekin. Kê em firotin, kê em rizgar kirin, kê hatin xwe li ber me de feda dan. Partî Demokratî Kurdistan pêşmergeyên wê, rêveberiya wê sisiye tebaxê xiyanet kir, ne tenê xiyanet kir, bi DAIŞ re ittifaqî kir û em firotin û hişt tiştê ku çêbibe çêbû. Jin hatine firotin, civak hate koçberkirin, qubên me hatine teqandin. Bi hezaran heta roja îro çarenûsa jinan zarokan ne diyar e. Lê dema ku dinyayê hemî pişta xwe da me, dema ku her kesî em ji mirinê re hiştin, gerîlayên azadiyê, şervanên Rêber Apo bi pêşengtiya Mam Zekiyan, bi pêşengtiya Egîd Civyanan berê xwe dan Çiyayê Şengalê û bi hawara me ve hatin û em rizgar kirin. Ji bo wê ji bîrkirina van ehdasa xiyaneta herî mezin e. Lazim e em van ehdasa ji bîr nekin. Kê em firotin û kê em rizgar kirin. Piştî wê weke civaka Êzdî, miletê Êzdî em miletekî bi xîret in. Em miletekî bi axa xwe, bi baweriya xwe, bi civaka xwe, bi çanda xwe ve girêdayî ne. Em miletekî ti carî me teslîmiyet qebûl nekiriye. Me ti carî serî ji kesekî re netewandiye. Çanda me çanda berxwedanê ye, çanda me çanda serhildanê ye, çanda me serî rakirinê ye. Ji bo wê me xwe parast û em ê xwe biparêzin. Ji bo wê îro roj weke civaka Êzdî û mujtemea Êzdî bîranîna ku îro em bîr tînin, me zincîrê koletiyê qetandin. Me ew roj derbas kir. Em ne Êzdiyê berê ne, em ne Şingaliyê berê ne, em ne Êzdiyê berî 2014 ne. Em êdî xwedî rêxistin in. Em êdî xwedî hêzên parastinê ne. Em êdî xwedî siyaset in. Êdî em çarenûsa xwe bi xwe datînin. Kes nikare li ser me peymana îmze bike. Kes nikare li ser me îtîfaqiya çê bike. Pirsgirêka Şengalê wê li Şengalê were çareserkirin. Kes nikare li Bexdayê û li Hewlêrê, li Enqereyê, li Parîsê îtîfaqa çê bikin û pirsgirêka me çareser bikin. Heger wê pirsgirêka me çareser bibe, wê pirsgirêka me li Şengalê çareser bibe. Bi kesên ku berxwe dane wan re were çareserkirin. Ji bo wê kes nikare ji îro pê ve xwe li ser me bide ferzkirin. Kes nikare ji îro pê ve were me bi rê ve bibe. Em ê xwe bi rê ve bibin, em ê xwe biparêzin, em ê pêşengtiya xwe bikin, em ê ji bo civaka xwe bibin pêşeng. Îro me bersiva fermanê daye. Lê tiştê ku ji miletê me re lazim e çi ye? Weke nan û av pêwîstiya me bi yekitiyê heye, bi tifaqê. Ji bo wê bi wesîleya salvegera fermanê em vê ji miletê xwe re dibêjin. Em vê ji gelê xwe re dibêjin. Em ji miletê xwe re dibêjin partiya we siyasî çi be bera bibe, fikra we çi be bera bibe, hûn xwedan çi hizb bin xem nîne lê yek sîwan wê me bîne ba hev ew jî êzdatiyê me bîne ba hev. Em ê ji bo êzdatiya xwe tekoşîn bikin, em ê ji bo Şengala xwe tekoşîn bikin. Em heger me yekîtî ji xwe re nekere kar û heger tenê me yekîtî me got em yek em ê bibin yek tenê ji qirikê û ser re be ne ji dil be ew jî bi ser nakeve. Her kes dibêje tifaq, her kes dibe yekîtî lê kes dev ji kûrkê xwe bernade. Lê di kes dev ji berjewendiya xwe bernade. Lê kes dev ji mesleha xwe bernade. Weke sloganekê tenê tê şixulandin, şîarek e. Yekîtî û yekîtî, lê kes ji bo yekîtiyê tekoşînî nake. Xewn û xeyalê mamê me yekîtî bû. Xewn û xeyalê Mam Zekî yekîtî bû. Em ê li pey wê dozê bin ji bo yekîtiya civaka xwe, ji bo xweseriya Şengalê were mîsogerkirin, ji bo Êzdî bigihin mafê xwe, ji bo edalet were pêkanîn em ê tekoşîn bikin. Hêviya me ji hikûmeta Iraqê tune ye. Hêviya me ji dewletên yekbûyî û dewletên ku îro navên qelew û qebel xwe dikin ti hêviyekî me ji wan tune ye. Îro roj cihê ku conosayda li ser Şengalê were nîqaşkirin, berdana DAIŞ'iyan û efoya ku ji bo wan were derxistin li ser maseya Parlamenterê Iraqê tê nîqaşkirin. Dewletekî wisa çi hêviya me jê hebe? Hikûmetekî wisa wê çi hêviya me jê hebe? Em ê hêviyekî çawa jê bikin? Cihê ku conosaydê nîqaş bike, cihê ku mafê me bide me, cihê ku heqê me bide me, cihê ku sûcdar e xwe bi lêborîna xwe bide ji civaka Êzdî re radibe nîqaşê wê efoya ji bo DAIŞ'ê ye. Ji bo wê Êzidîno miletê hêja heger we bi xwe bi xwe mafê xwe nestend kes mafê we nade we. Kes heqê we nade we. Kes ji we re nabêje ev heqê we ye û ji we re ye. Heq nayê dayîn, heq tê stendin. Maf tê stendin. Em ê mafê xwe bi rêxistina xwe, mafê xwe bi mezinkirina hêzê xwe YBŞ, YJŞ, Asayîşa Êzdixanê bistînin. Ji bo wê herî talî em vê dibêjin. Em ê parastina Şengalê çawa me Şengal rizgar kir em ê Şengalê biparêzin. Çawa me ev 10 sal e me xwe bi rê ve bir, me xwe bi heviya kesekî ve neke nehişt em ê rêveberiya xwe mîsoger bikin. Em ê îrada xwe bidin.